Dema we xweş be, em ê carê behsa mijareke cuda bikin. Em behsa gastronomiyê bikin. Yanî gastronomiya li Ewropayê. Çi ye yanî beşa xwarin, vexwarin, restoran, kafe, bar tiştê wisa. Li Ewropayê Kurdên li Ewropayê, Kurdên li diasporayê wisa bawer dikin ku gastronomî destê Kurda de ye. Yanî sektora restorant û xwarin vexwarinê di destê Kurdan de ye wisa dibêjin. Tu bi kişan Kurdî re biaxivî dibêje ew sektor di destê Kurdan de ye xilas. Wisa bawer kirine. Bi rastî ku em binêrin sektor di destê kî de ye, rewş çi ye, gastronomî çi ye, em ê hinek behs bikin lê em ê behsa mijareke taybet, helwesteke nijadperestî ya faşîzan jî li hemberî restoranteke Kurdan bikin ya ku li Almanya ye em ê behsa wê jî bikin. Em behsa hemû Ewropayê nekin, bêguman li Ewropayê rewşa Kurdan di warê wê sektorê de berbiçav e. Lê em Almanyayê Mînak bidin, ji ber ku Almanya hem şêniyê Kurdan, nifûsa Kurdan zêde ye, hem kesên din zêde ne û mirov çêtir dikare fam bike ka rewş çi ye. Em behsa Almanyayê bikin. Li Almanyayê bi giştî 250,000 an jî belkî zêdetir restorant, kafe, bar hene. Ji wê 65% yê biyaniyan e. 35% yê restorantên Almanya ne. Ew jî xwecehî çiqas xwarinê wan jî hebin ew jî tişkê din e niqaşek din e. Lê piranî yê biyaniyan e. Wekî mitfex an jî wekî aşpêjxane an jî xwarinên welatan têne binavkirin, neteweyan têne binavkirin. Wekî Restorantên Çînê, restorantên Îtalyan, yên Taylandiyan, yê Hindiyan, yê Îraniyan, yên Tirkan, yê Fransiyan bi vî awayî têne naskirin. An jî mitfaxa Asyayê bi vî awayî. Lê bi rastî çiqas yên Tirkan e gelo? Tirkiye, mitfaxa Tirkiye heye an na? Aspîcê Tirkiye hene, bi qasî ku dizanim tune bûn. Di dema Osmaniya de jî mitbaxa Osmaniya hebû, ew ji neyê Tirkan bûn. Mitbaxeke giştî gel û neteweyên ku di bin destê Împeratoriya Osmaniya de dijiyan, mitbaxê wan bûn, li qesr û serayê Osmaniya de hatine çêkirin. Lê niha li Ewropayê mitbaxa Tirkiyê tê naskirin. Tirkiye li ser pişta xelkê ji xwe re mitbaxek çêkiye, wekî hemû tiştê din, mitbaxê xelkê jî, aşpêjê wan jî, xwarinê wan jî dizîne. Her çend şerê wan û Yunana ser wê yekê jî heye. Meselan ser vexwarina, ser xwarina, ser tiştê din, ser mast. Bi wî awayî li Ewropayê jî Tirkan li ser pişta Kurdan, Îraniyan li ser pişta Kurdan, Ereban li ser pişta Kurdan ji xwe re mitbexê çêkirine. Niha em lê binêrin xwarinên ku Bi navê xwarinê Tirkiyê tê naskirin. Bi rastî dema Kurd me got ya dibêjin sektor destê Kurda de ye. Ji de wê 250 hezarên restorantên ku li Almanyayê ne, 15% wekî restoranta Tirkiyê tê naskirin. Ê Tirkiyê. 15%. Bêje nêzî dike nêzî 40,000 restoran bêje heman. 10% jî yên wekî Sûriye yanî Kurdên Rojava ne ku wekî Sûriye hatine naskirin ew restoran, yên Başûr ku wekî Iraqê hatine naskirin, yên Îranî ku Kurdên Rojhilat in wekî Îranî hatine naskirin û bi wî awayî yê Libnanî jî ku piranî dîsa restorantê Kurdan e wekî yên Ereba hatine naskirin. Ew jî rêjeyeke 10% e, dike nêzî 25,000 restorant. Yanî hema bêje di nava 250,000 restorantên li Almanyayê de kafebaran de 60, 65,000 yên Kurdan e. Bila 5000 em bêjin yê Tirka û yên Ereba bin, 60,000 restorantê Kurda hene. Heyran bila 10,000 jî qurbana we, 50,000 restorantê Kurda hene. Niha bi der rastiya tal di vir de derdikeve pêşiya me. Tu bikeve înternetê, Googleê bigere motorên lêgerînê bipirse, kişan restoranta kurdan navê kurdî lê dikin, navê cuda cuda lê dikin, navê hema orîjînal kurdî jî lê dikin, lê tu lê de wê bice restoranta tirkî, restoranta îranî, nizam restoranta sûrî. Ya kambax ew e. Tişta ku kambax û trajî ku derdikeve pêşberî me, restorant yên kurdan e, xwarinê kurdan e, lê bi navê xelkê têne naskirin. Heyra me got Tirkiye dagirker e li Tirkiyê normal e belkî tu nikarî bê te bitirsî di bin dagirkeriyê de. Lê ciyekî wekî Almanyayê tu çima Cesaret nakî. Nanê sêlê anîne wekî lahmecûnên Kurdan la nanê sêlê yên Rihayê anîne wekî pîzza Turkish pîzza difiroşin, pîzzayên Tirkiyê. Çima? Ji bo çi? Hunermendê Kurd têne ba te, mişteriyê te hemû Kurd in. Lê tu di restoran de stranê tirkî lê didî, stranê farisî lê didî, stranê erebî lê didî, tu newirî stranê kurdî dî bidî guhdarîkirin. Mişteriyê te hemû kurd in, tu restoran de xwe wekî restoranda tirkî didî naskirinê. Di maturên lêgerînê de wisa tê naskirinê. Te wisa qeyd kiriye. Ji di nava vê hemû bêhêvîtiyê de li Kolna Almanyayê, li bajarê Kolnê, li Mulheimê restorantek heye, restorant, kafe, barek heye bi navê Restoranta Torê. Navê wê jî hûn Torê dizanin, Tor herêmeke navdar ya Mêrdînê ye, Torê û Çolê. Bi navê Torê restorantek vekirine. Ev restorant Menûya wî ji bi kurdî ye piranî. Mesela dibêje awa badimcana, nanê sêlê, salata torê, kutilk û gelek karên çandî dike, alîkariya hunermenda dike ji bo konseran, ji bo stranên ku şev têne çêkirin li vê derê nêzî kulturbûnka ye ji ber ku vê derê gelek şev û şahî çêdibin, xebatên çandî çêdibin, şano têne lîstin, gelek xebateke cuda ye. Lê li hemberî vê restorantê ji bo ku Menûya wê an jî got hin tişt bi kurdî nivîsîne, sponsorek hebûne, sponsorê wan jî Yenî Raqî bûye. Yenî Raqî wek hûn zanin Ereq e, Ereq, Iraqî yanî kurd dizin Ereq, berê Ereq Îranî jî re dizin Ereq Sagî yanî Ereqa Sa. Wisa çêkirine, orîjînala çêkirine. Piştre Tirkan û Yunan û Tirk dibêjin ya me şerê wan e. Yunan e diziye gotiye Ozlo ye. An jî ji Kurda dizîne ez dibêjim. Tirka ji diziye niha kirine reqî û dibêjin niha ji kirine yên reqî. Ew mijareke din e lê li orta Almanyayê li bajarekî wekî Kolnê rabûne li hemberî restoranteke Kurdî nijadperestiyê dikin, ji lîsteya xwe sponsoriyê derdixin. Çima? Tenê ji bo ku restoranteke Kurdan e menûya wan bi Kurdî ye. Pêwîst e Kurd jî hinekî pozê wan bişawite, hinekî yanî aciz bin qet nebe ji wî helwestî. Hûn ji wî çeqê yenî raqî ve nexwin. Heyran ji xwe ez venaxwim, ev tişkî din de hûn jî venexwin. Erê ji bo wê yekî li binêrin me got 250,000 restorantê ku me got em me çend ji qerbana we kir me got bila 50,000 yê Kurda bin. Lê binêrin ji wan 15,000 li Berlînê ne. 5000 li Kolnê ne, 4000 li Munîxê ne, li Munşênê ne. A bi wî awayî 5000 restorant û kafabarên li Kolnê yê ku tê zanîn navê Kurdî dibêje, yanî gelek hene bi navê Kurdî bêguman. Navê Kurdî li xwe kirine me bê destpêkê jî got. Lê yê ku menûya xwe de bi Kurdî dinivîsin an jî qedema wê çanda xwe diparêzin yek ji wan Torê ye ku ew helwest li hemberî wî girtine û Yenî Raqiyê bi wî awayî helwest daniye nîşan daye û gotiye em sponsoriya we nakin, hûn siyasî ne, hûn siyasetê dikin. Li ser wî helwesta Yenî Raqiyê piştî ku min bihîst min got ka ez herim bizanim mesele çi ye, me çû xwediya restorantê dît, Nûrê xwediya Torê ye, xwediya restoranta Torê ye. Me ji Nûrê pirsî, min got Nûrê ew çi ye, mesela çi ye, çi dibêjin, we siyaset kiriye li vir, we polîtîka kiriye. Dibêje heyran. Nûrê dibêje ev der restorant e, li vir me siyaset nekiriye, me polîtîka nekiriye, lê em ne apolîtîk in jî. Dibêje em 400 kîlometreyî dûrî welatê xwe ketine hatine wê derê, em nikarin xwe înkar bikin, em rastiya xwe dizanin. Em ji Kurdistanê ne, em Kurd in, xwarinê me ne û me vir li dijî kesê bi kar neaniye, me kes înkar nekiriye, tenê me restoranta xwe de menûya xwe bi kurdî nivîsîne. Dibêje li gorî wan dikene û dibêje li gorî wan, li gorî faşîstan hemû tiştê me siyaset e, polîtîka ye. Kutekê me siyasî ne, bancanê me siyasî ne, polîtîk in û nizanim awa bancana polîtîk e, nanê sêrê polîtîk e. Li gorî wan her tiştê me, hebûna me polîtîk e. Ji ber wê yekê wisa reaksiyon nîşanî wê helwestê da. Bi rastî jî Ciyê şermizariyê ye, pêwîst e Kurd vê yekê wekî peyameke cidî bibînin, bi taybetî restorant û kafebarên Kurdan yên li Ewropayê. Pêwîst e ji xwe re dersekê jê bigirin. Lê binêrin li nava Ewropayê, li navenda Ewropayê tenê ji bo ku bi gotinên Kurdî gotiye nanê sêlê, gotiye kifte, nizan gotiye kutelek an jî gotiye awa bancanan, Bi wî awayî ji sponsoriyê derdixe protesto dike. Kurd ji bo çi wan protesto nekin, ji sponsoriya xwe dernexin? Kurd ji bo çi yên Iraqiyê bifiroşin? Çima xizmeta wan bikin? Bi çaxê hûn jî yên Iraqiyê nefiroşin û li aliyekê din jî hûn çi dikin bikin, Çanda xwe biparêzin. Li cihê ku tu dibêjî Turkish Pizza, bêje Kurdish Pizza. Heyran tu nabêjî Kurdish Pizza jî. Tu naxwazî navê neteweyekê li xwarinê bikî, wê çaxê bêje nanê sêlê, navkî dilê bike. Te ji bo çi bi tirkî dinivîsî, bi kurdî binivîse. Te ji bo çi bi farisî dinivîsî, bi kurdî binivîse. Te ji bo çi erebî dinivîsî, kurdî binivîse. Ew çanda dagirker a, mêjiyê dagirker a, zêhniyeta dagirker a bi xwe re anîne mêjî dema bê dagirkirin ew e dibêjin mêjî û hatiye dagirkirin. Yanî ax hatiye dagirkirin rast e, bi axê re mêjî jî hatiye dagirkirin. Ji ber wê yekê pêwîst e wê dagirkeriya di mêjiyê xwe de bişkînin. Mişterî wan ji xwe kurd in. Heyran ji xwe tirk nayên. Ew tirkî nayê ji bo zimanê te nayê, ji bo navê te nayê, ji bo gotineke kurdî nayê, cehenema wî kirî bila neyê. Ti ji ewqas bi dû pere nekeve. Ti jî bi kurdî bi rûmeta xwe li xwe xwedî derkeve. Almanê bên, biyaniyê bên, kurdê bên, heyran têra te heye. Têra hemiya hene mişterî, têra her kesê hene. Tirk jî ewqas ninin, ewqas bi israr ninin. Dema bibînin te israr dikî rojek du roj, sê roj tê çavê wan jî hîn be. Em çima çanda wan tehemil dikin, zimanê wan tehemil dikin, hebûna wan tehemil dikin, pêwîst e ew jî hebûna me tehemil bikin. Yanî bixwazin nexwazin wê tehemil bikin. An wê tehemil bikin, an wê ji welatê me derkevin. Ewqas, kurt û kurmancî. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Bi hêviya hûn çanda xwe, zimanê xwe, hebûna xwe, nasnameya xwe biparêzin. Em careke din dibêjin silav û rêz, jin, jiyan, azadî. How should Europe carry its values into the world? What are the values of Europe? We've asked young people, citizens all over Europe, we've asked some of you at previous camps, and we had, or not we.